Awazek bo mergê min. Min dîmenê ziviroka baroveya mirinê di pencera umêdên zêndîbûnê de didît. Jiyan li ser milên hêviyan di nêv darbestekê de bû. Çend dêwên reş, çend hovên devbeş, çira bo şevên yaxîbûyan hel dikirin û kirnoşên zêndîbûnê dibirin. Jiyan li hevdu parve dikirin. Nifşê ademîzad dibûne hovên mirazan û li dûr kelexê mirinê dizivirîn. Her yekî diviya behra xwe ya goştî ji vî kelexê mirar bibet. Ji bo îman û zêndîbûna xwe çend ya seyr e. Ev ademîzade ji çi têr nabît, tenê ax nebît ax, her ax e destpêka wî û her ax e dawiya wî. Bo çi em destpêk û dawiya xwe ji bîr dikîn? Maf hevdijî ye gelo mirin di nêv destên wan da li pirtên xwe digeriyêt. Giyan yê ji birsan pirça xwe veçirît. Peykersazek di nêv vê gêleşoka hinê da yê rûniştiye li ser lêwarê havîbûnê û dest bi dirustkirina tabloyekê kir. Jiyan weke hey wêne kir û pirtên wê kirine peykerek û di nêv senterê bajarî dana. Mirinê her tiştê giyan tê de di xwe de kuşt. Ey Xweda demî pirawestîne, her tiştê giyan tê de emanetê xwe jê bistîne, belkey goya zemîn tafîl bibe. Zarok li ber pên mirinê yê bûye firîşte, hawexte mirinê biket tovê jiyanê û bi dengekê bilind yê gazî diket. Ay kengî mirovên zêndî dimirin û her gazî dikir, belê bo zêndîmanê, bo eşq û viyanê, bo pêk vejiyanê. Belê dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso Dem pêk ve behsê ser bora nivîskarekî bikin. Vê xelekê nivîskar û şair Rizgar Wehîd mêvanê me ye. Spas bo hatina te. Spas bo vê delîlê her sibê spas serkeftinê bo ta programê de dixwazim. Bi hêviyayekê em şîn em êvareka xweş bi hev re derbas bikin. Seyda em eger behsê şi'rê bikin me ji şi'rê dest pê kir. Tu çi pênaseyê deye şi'rê? Pênase şi'rê giştî me em zanîn me çi pênaseyê tê girtî di helbestê de nînin. Lê bo min ez dê êk peyv bersiva de dem bêjim helbest an şi'r aramkera derûnî ye bo min. Min dîwana te teqrîben min gelek jê xwendiye. Awazek bo mergê min. Gelekî şi'rên zeravên soranî jî tê de hebûn û badînî û hindek corê dîn yên şi'ra. Vêca hebûna zêdetir ji terz û rengekî di pertokekî de ramanê wê çi ye? Helbet ez bêjim bîtin min ew maf nebîtin ez vê vê çendê bêjim lê cihê xwîner yan cihê kesên dîtirê di akademîst ez ê vê bêjim. Zivrî te ve bo dewlemendiya ya min ya helbestê helbete çi helbesta klasîzm yan klasîk bît çi azad bî jî çi zarevê bêjin kurmancî çi jî bi zarevê soranî. Yani ev ev kome şi'rê te kom kirîn vê pertokê de. Kesayetiya te li kîrê ye? Bi rastî min kesayetiya xwe di helbestê de cêgîr nekiriye. Min hez kiriye ez kesayetiya xwe belav bikim. Çawa bigehînim dengê xwe bigehînime her çar parçeyê Kurdistanê. Êdî me vê parçê me du zaravên serekî hene bijîn kurmancî û soranî. Lewra min jî diya ez vê çendê bikim ku ez peyama xwe bigehînime devera soran û ewa zincîra wan qeyda vekemîn ku ev pirên hatîne veqetiyan navbera nivîskarê bijîn devera Behdînan û devera Soran. Min viya ez wê pirê ava keme ve dubare. Yanî nebûna zimanekî standar çi kartîkirin evroke li şi'rê û edeba kurdî kiriye? Heke em behsê başûrê Kurdistanê bikin. Helbete ev e jî em nabêjin mirina bijîn ya edebiyatê ye lê mixabin dema welat dagîr dibin ev e heye. Ji ber hindê me zimanekî ê girtî nîne, zimanê me ê dabeş be ser çend zaraveya. Ekîd guman tê dayîne ku dê kartêkirineka ya ya bijin ya nîgetîf an ya pozitîf jî dê li ser hebîtin. Lê bi giştî ya giring ew e em nivîskar em dixwab nivîskar zanîn an em helbestê binivîsîn em her janrekê dî edebî binivîsîn pêdiviye û pêwîst e em hewl bidin li dahatî zimanekî girtî em biafirînîn. Lewra jî bi rastî mixabin ku heta vê gavkê me zimanekî girtî nîne. Ji ber hindê jî ku em neçarên gelek cara peyvên erebî bi kar bînin yan peyvên farisî bi kar bînin. Bel, yani niha ev. Ev dîwana cenabê te. Tu dibêjî çend kesên ji Soran ev pirtûk xwendîne? Zivrî te ve bi hindê ku gorê hindê heza min bû zaraveyê Soranî û şarazaya min vî zaraveyê de û peywendiyê min jî yê xurt devera bijîn Soran taybetî Silêmanî ye. Helbete min ev dîwana dema min çapê dumakî nayîn bire wêre jî û birader hebûn el wêre dîwana min xwandiye. Heta pêdaçûna zimanî jî li êketiya nivîskarên Kurd li qê Silêmaniyê bû têkistin Soranî hatiye kirin. Peywendiyê xurt bûye eger hindê ku ez barim nike. Çünkü ya welê lê hatî seyda yani şair êdî bûye ne bes girêdayê devera xwe yan yani girêdayê Mîrneşînekî. Welê hatiye şair bûye deverkî. Mebest ku her helbestvanek her şairek li devera xwe bi tenê bîden. Belê ew zivrî teve nebûna peywendiya ez ez pitir bi hindê zivrî me pêwîst e peywendî bihêne dirustkirin. Bûçê helbesta min bo nimûne ez nekeme latînî û beme Bakurê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê yan Rojhelatê Kurdistanê ez barim peywendî hêdî hêdiyê xurt bineve lê bi giştî nebûna peywendiya bêguman dê te çarçove ketin û tuş parêzgeha tan bijîn bajarê te derbas nabîtin. Seyda te behsê şi'rê bi zaravê Soranî kir. Heger tu tu amade bît yan jî te li ber e tu şi'rekî Soranî bû me bikin heger tu bişê. Eşqê min. Belê kerem ke. Eşqê min giyan e. Were ba pêkewe bifrîn bo esman. Bo nêw hewr û tirîfey ciwan. Were biçîn bo nêw daristan. Tu bibe be gela minîş evim be ba. Tu mang û min xor, tu şirîn û min swêr, tu nizîk û min dûr. Min bo tu, toş bo min, her li ber ewe ye xoşewîst e lay min jin û her kuê biroyî destim dega be tu, min û tu ebîn be du, cot ebîn, minalêkman ebêt, nasek şirîn ciwan, nawî lê enêm be kirecû. Kiçê aşiqî perçemî xawtim, sota wî nîgahê çawtim. Çon Kerkûk dilî Kurdistan e, çon befir şeydayî çiyakan e. Min îşa wende şeyda û aşiqtim. Be qet befir û şatûyî kuêstan, be qet kanî û rûbar û çemî Kurdistan. Xoşim dewê kiçî ciwan, şazadeyî Merîwan. Bele. Seyda eger em behsê yani tewerekî dî bikin rengekî dîtir yani te şi'rê Soranî bi nivîsan bi hukmê hindê ku te peywendî heye yan jî heza te bû vê vê zaravê hebû. Berê wekî min amaje vekiriye min hez ji zaravayê Soranî heye sala 2003 ji bilî ku babetê xwendinê babetê dî Ku peywendiyê hevalînî dirist bûn. Dema peywendiya dirist bûn bêguman tu dê fêrî zaraveyî bî be hem çi rênivîsî an axiftin. Di her du haleta de hêdî hêdî min hewl da ku ez di zaraveyê soranî de bigehem. Zîrek bim tê de gelek cara jî hinde peyvên heyî bi rastî bo min girêkin ez dî biçim pisyar dikim ramana wê çi ye wateya wê çi ye çend wate hene. Bêguman heza min bo vî zaraveyî Wekir ku ez têgestê vî zaravê jî binivîsim. Te berhemê hindek şairên Soran xwendine? Bêguman eger tu ne bes bijin zaravê Soranî me bes tu kurmancî jî eger tu nexwînî êdî paşxana te hizriyan tu namînî dê çaxekê zemenekê rawsî êdî tu neşê binivîsî. Bêguman ez gelek xwînim û kêm dinivîsim. Gelek xwendin û kêmnivîsîn bêguman paşxana miroviya hizrî di gelek gelek dewlemendtir ketin. Belê. Yani tu bêhtir ji kî te ji bêhtir ji kî şairî re xwendiye? Dizanî ez taybetî mebest ku soranî yan jî An jî tu yanî yanî vekirî ser hemî deqa deqên şi'rî xwe kî bît soranî bît Bo min kurmancî bît? Ne giring e, bo min ne giring e kîş nivêser bîtin yan kîş nivêskar bîtin. Çi zarebe soranî çi kurmancî û ew helbezvana an ew têkistê ez xwînim ew janrê edebî ez xwînim giring ew gehîte destê min pertoke bît gelek cara jî ez PDF dixwînim giring ew babetê yê tu wê pertokê de bo min. Pertoka te ev e yanî wek dibêjin berhemê te yê yekem e û te Te komeka şeran tê de kom kirîne yanî tu jê razî yî heta vê? Belê bi rastiya razîbûnê ez nebarim çi helbezvan vê vê hekmî de çika dê xalekê qonaxê yani di vê qonaxê de bi rastî jî ez bînim min tiştekê baş kiriye. Ez ez xwe jî razî me. Heqê te nehatiye xwarin. Mebest heq xwarina ne ne nehatiye xwarin. û ya dîj dê zivrît bo rexnegira ka dê çend bînin ev têkiste ast û têkist dê bergîriyê ji xwe ke ne ez dê bergîriyê ji têkistî kem. Yani tu ne mutehemîn û ke. Dema têkist hindî destê min da têkistê bêguman destê min da bîtin min mafê ez her gorankariyekê bikem dîfaê jî bikem bes dema min têkist ji dest min derket û çû destê xwînerî bêguman wê gavkê ez dê hime ladan û dê têkist berevaniyê ji xwe ket û mixabinî jî ve ez wê rexne bikem bi rastî jî bîtin ez xwe jî bikem mînak em singekê berfireh rexneyê wernagirîn. Çiko em hêşta me xwe û têkistê xwe jê cuda negiriye. Em her du pêy ve girêdane. Bît ew boçona dî jî ya dirist bît bêjtin ku têkistî helbestvanî ve girêde. Eger ew peyvêd min bin ez berevaniyê jê nekim, dîfaê jê nekim kî dê jê ket. Lê ez xwe berova jî dibêjim. Têkistekê li az bîtin ma bo çi ye? Ew dê berevaniyê ketin û Seyda tu di parçe hozanekî de dibêjît yan jî edrêsa hozanekî ye. Ew ê jiyan di çavê wî de dimehît. Rastî gelekî serencamkêş e û pê wisa xweş bû yanî taswîrekî law bû. Bes eger ez wê taswîrê bikeme pirsiyar ji te. Ew kîjke ew ê jiyan di çavê de dimehît. Helbete ez sera vî têkistî dibît min rêz bo hevalan heye lê ku ez rexne jî kirim ku min têkistek bi şêweyî nivîsî bi hevalekî. Helbete min bo hevalê xwe helbestvan Dildar Mihemed ku ez ew ruhiyet gele gele nêzîkîn û pêşekiya pertoka min jî her wî nivîsiye. Yani em gele gele nêzîkîn min jî bi rastiyê yani min hosa dît ku ez xizmeta wî bi têkistekî bikim. Her çend ew jî ji peyva mastir e lê keke Dildar Mihemed e nêzîktirîn Yani te şi'r bo munaseba heye yan jî tu xwe ji rastî destpêka min ji ber ku gelek têkist min hene klasîzm min ew ê destpêkê dizanî klasîzm jî pitiriya wê pê gotine. Min hebûne belê têt minasiba. Goreyê hindê ku jîngeha em tê de dijîn bêguman te neçar diket gelek cara tu beref wê biçî wê azarê wê êşa miletê xwe binivêsî. Destpêkê min ev hebû lê hêdî hêdî ez êş wa bijîn çarçova ji wê klasîzmê ez ê derketîm ez ê hatîme azadê de bêguman gelek cara azadê jî tu neçarî hindek cara kavdanek serê welatê mirovî bêhet mirov neşin nenivêsîtin. Seyda te di vê koma şeran de te şerê azad nivîsiye, te şerê klasîk nivîsiye, te şerê soranî nivîsiye, te hayko nivîsîne. Yani ev hemî di vê pertokê de ne. Te pertok yani te ne teebandiye pertok, te ne westandiye bi va. Bîten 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 ez jî wasiya bim. Min jî madem ez wasiyam bila pertok jî wasiye den. û dîsa ve min min diviya ku ev têkesên min kevin da nivîsîne vê klasîzm hinek wana zivran bû 2004 min nivîsîne. Min diviya ew jî beşdarî vê pertokê bin. Ez bo xwînerî deme diyar kirin ku ez bêjimê kevin da ez eve bûm. Vî şêweyî min nivîsî. Yan bo rexnegirî jî deme diyar kirin. Bine qonaxên te yên cuda cuda. Qonaxên min ê cuda cuda nivîsîne ku diyar bibin. Helbet dema yek bê pertoka em xwînî dizanî ku ez çend qonaxa de derbaz bûm heta ez geheştîme vêrê. Belê. Noke em dê çine şereka dîtir tu dê hilbijêrît û em dê berdewam bin. Belê. Weriyana peyva helbete ev ku surprisek e bîten min ev rikeb dawîne pêşkêş kem bû programê te ku diyarî. Weriyana peyvan peyv di nêv cadên cergê pênvîsê min de xwenîşandanên derkeftinê encam didin. Hemû hestên nîvek sotî û nîva dîtir nexşeyê hatine veya tel ser nexşandî. Dikire firokek zaroyan û dida destê qederê. Kengî dê pên te rêya hatine vê girne ber. Te hemû omêdên min digel xwe birin û tev hezên min serjê kirin. Tu kî ve çûyî? Di nêv kîjan daristanê de berze bûyî? Li peraxê kîjan kenarî fena bûyî? Şivê dî min di xewna xwe de didît. Li peraxa dawiyê bilind difirî. Çarenivîsa jivanan me ku cesteyê bêdil û giyan, jina axî derkeftî û mirî. Hesareyên kîvî têniyên baranê ne, lê baran bi hezên min yê tweryayî ve dibît befir û li canê te ya girîng dibarît. Peyv bi mestî ji xameyê min dibarin. Helbestek ezelî ji dayik dibît. Roşnîn ez derya çavê te de nexendiqim. Her şev dibim hetav. Dibim xunav, dibim silav û li ser dêmê tê befrîn dibarim. Eger balinde vegeriyan mal bi çîkê xwe û pirsa te ji min kir, ez çi bêjimê? Hemû aşiq hatin bere filîsên xwe û hemû misafir vegeriyan, lê tu nehatî. Were, were da sibehên vî bajarî mij bikeyn ji hetavê, bexçeyan pir bikeyn ji xunavê. Li ser tuxîbê dilê xwe, ji bo hatineveya te min hemû werzên salê rêz kirin û min dilê xwe kir perax. Ger hatî hêdî were, ne ku birînên min bitengijin, ger nehatî bi lez here, ne ku rondikên çavêt min birijin. Belê. Seyda tu çend yê te hirs heye em bijin tu yê pêgîrî xwe bêhtir nêzîkî rêbaza nîxaz dike di şerê de. Bi rastî carê ez şimêj de têgestî nivîsim belkî em pisyar de nekiriyan em negehişbînê. Salê nota ez têgestîm nota heştê min têgestî nivîsiye. Hêdî hêdî bi rastî ez nûke nizanim ka dê carê Hermînim helbezvan yan dê berf carnekê dîçim yan jî dê azadê beref nîxwaziyê çim. Ta niha min xwe got kes hewa neda ez beref nîxwaziyê vebiçim. Ez bawerim ku dê têkist min beref nûxwazî yan jarekê dî edebî bet. Yani heger tu berawerdiyê çêke di navbera sala 98 û 2018 yani ev e 20 sal ev e 20 sal e tu tu şi'rê dinivîsît. Te çi ferq û cudahî dîtin yanî wisa tu? Mebest ku xwe dan têkistî dan. Wek wek rizgar helbete wek rizgar dema min nivîsî wê demê wê çaxê helbesta klasîzm bû. Bît min hin şehrezayî jî dest pê kir klasîzmê dane bû. Hêdî dî heta ser klasîzmê helbûn êdî ew rêbaze nema bêjin. Nemana wê çiwa bû yanî şoreşeka dî hate kirinê li ser rêbaza klasîzmê. Bijîn nûxwazî hate meydanê de û hêdî hêdî heta bijîn veqetiyan jî rastî min hewe vebû dîtin gelek birader wê hest bikin an wê hezirê bikin ku şinota heştê heta vê gavkê 2018 yanî 20 sala tu helbestê binivîsî xudanê berhemekî bî ku tiştekî xerîb bît pê dabiran an veqetiyan navbera min û nivîsînê de çêbûye. Borîna wextî bêguman ez rizgarê 98 û 2018 Gele gele jêk cîwaz dibînim. Bel. Çend şwînê pê li ser eşqeka nediyar. Eger ev e jî şi'reka cenabê te ye. Bi rastî ew komeka bêjin ez neşim bêjim hayko çunku haykoyê rêsa û yasayên xwe yê taybet hene. Min min diviya bi rastî ez nav û nîşanekî bi deme wa jî tiştekê ciwan ciyawaztir jî bîtin. Postere şe'r em bêjinê yan bêjinê Kurtkirine Enfal li qulaşka dîwarê henê pîredayikekê rûniştiye. Ya laperên yadgariyên xwe digerît. Demî xwe di xanîkê pîrê da veşardibû. Xulekan şerm ji demjimêrê dikir. Ne pîrê çarenivîsa xwe dizanî û ne jî xulekan çarenivîsa pîrê dizanî. Pîrê bi xwe digot, Ax! Sibehên vî welatî çend xemgîn in, ne bilbil ne jî kew tê de dixwînin. Bîrhatina cerg û dilên pîra hejar dikêlan. Şevê bîreweriyên wê yek û yek disotin. Pista pista gulan pîrê zanî dê hovên biyabanê hên û ji nîşkekê ve Birsê dada û tirsê dada û bo rev. Pêlên xema kîna xwe li ser dêmê welatî dana. Revê tev karwanî lêk berze kirin. Şînî û girî bûne dengê birîsyan. Ehrîmenên biyabanê zaroyên gundî revandin. Tev mal û rez û bîstan şewitandin. Gelo ev çi dukêl e? Çima karwanî ji biheştê bar dikin? Zarok bi dehmena dayikan ve bûne bestî, hestên hembêzê bûne leşkerek şikestî, gerdenên nazik bi xilfa sêdarê ve hilawîstî. Mirin di çavên wan de bihar e û di çavêt min de dikirine hewar. Tev bûne rûfat û hestî. Bişkurîn li ser lêvan kuştin, hinavêt me tijî agir in. Rengê birsê ji dêmê welatî dibarî, tirsê kirasê heybetê li ber xwe kir. Ji dengê bêdengiya min bilbilek çend şikestî awazên dilsoj dijenîn. Zaro di çavên qederê de nivistin. Zaro di çavên qederê de bêdeng nivistin, xewek ebedî kirin. Zaroyên bêguneh, keç û rindên nogeh bûne xwarina dehban. Ax, em çi bikin? Qedera me peleka agirî ye û newêrîn destê xwe bikeynê. Dîroka te welat miştî birînin. Şevê xwe di bin perasiyên wijdanê de veşart. Di nêv bedena sirê de volkan peqîn. Şi'ra min gaziyek e, hewareke nalînek e. Hemû peyv di gewriya xameyê min de xendiqîn. Min sureta Enfal kire tabloyek û li hinda vî evran hilawîst. Axê şerm ji rûfata hinê dikir. Boçî hemû salêt me dibê bihar in? Boçî tev mirovayetî duşminê kewê jar in? Li Nugre Selmanî darberûyan xwe di baweşa rûfatan werkir. Li biyabana hişik ne kanî dizên ne jî şengebêrî strana dibên. Çima ya îro cîhan ma tu bêdeng e? Riya me tev mij û moran e. Zaroyekî ji dayika xwe pirsî dayê, Ev çi hov in, çi du rinde ne, ma ev ne mirov in? Kurê min ev dehbe ne dehbe. Tev karwaniya biryara wexerek dirêj da, wexerek bê zivrîn, bo nêv mêrg û çîmenên rengîn, bo behişta berîn. Hezaran omêd me çandin, hêşta me nedurîne, dareke û çeqên wê dişkestîne. Rûfat bûne darberî, lê çi cara darberî li biyabanê şon nabin. Di nêv toz û xubarê de berîn nabin. Nema êdî tîroşkên roja me reş bihelên. Dehban ciwarê me bar kir, li pişt evrên reş ronahî derkeft. Ew ê henê zaroyek enfal kiriye, yê şwexerek dirêj vedigeriyêt û mizgîniya dewletbûnê ya bi lêvan vebûye doba hingvînî û rewneqiya ji çavan diweriyê, azadiya di hinavê twî de digeriyê, li ser zendên pêşmergeya kotirên spî de da sînahiya te welat çi car nave mirî, dengê sirûda azadiyê bo baran, neman xem û derd û jan, neman xem û derd û jan. Belê. Seyda wisa ya diyar e di şi'rê cenabê te de tu gelekî xwe diwestînî bi wêna şi'rî ve. Yani wek nimûne ez bêjim jiyan li ser milê hêviyan di nêv darbestekî de. Yani heger tu pêçekî behsê wê nêbike tu çend li ser şol diket. Bi rastî gelek caran çiko alatê nivêsînê an hostakariya helbestê Geleka berfireh e. Çi şilayê zimanî, çi şilayê bijin rîtma derekî, navekî, muzîk û wêne û gelekê dî. Bi rastî gelek caran mirov dê zimanî girî berê xwe dê te te rîtm berda, te rîtm girt te muzîk berda. Lê bi rastî jî giringî ez hewl dem giringê gelek gelek va hemî babeta bidem. Lê wêne gelekê giring e. Wênê şeirî gelek gelekê giring e. Ji ber ku Dema kesekî asayî tê demê nava vê baxçê de dirûniştîne. Kesekî asayî bêtin dê bît gelek dara bînît. Em dê darekê keyne mînak. Dê berê xwe de dê ku dareke dî keskatiyeke ciwaniyeke de evî baxçey. Lê eger ez bêm tu bê dê pirengekê dî zaviyeke dî bînîn. Goşekî van. Helbete ji ber ku şêwekarek jî bê dê pirengekî dî şêwekî dî di goşeyeke dî de Berê xwe de te vê darê. Ji ber hindê me jî hizireke cewaztir heye. Mamostayê berêz Rizgar Wehîd spas ku tu Her saxî spas. Vê xelekê mêvanê me bû. Spas bo mandîbûna te. Spas ji bo ji bo vê mêvandarî bi hêviyekê me şiyabît her çi nebît xizmetek biçîk pêşkêşî bînera bikeyn û dîsa programê te jî bikeyn û serkeftî bî. Ser çav hat. Bînerên hêja bi vî awayî em gihiştin dûmayika vê xelekê heta em û hîn û civanek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.